Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarê Nêja. Îro şeşê Cotme 2025 Duşem. Li Brukselê saet 11, li Amedê 12. Em ê nûçeyên di nava rojê pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apo ye. Li Almanyayê bajara Aurukê civîna gel hate lidarxistin. Hevseroka KON-MED a Almanyayê Rûken Akça li vir axivî û got, Ev pêvajoya ku pêşengtiya Rêber Apo hatiye destpêkirin wisa hesan dest pê nekir. Ger em sedema derketina têkoşîna çekdarî binirxînin em ê bibînin ku şer ji neçarî çêbû. Li piştî şerekî bi berdelên giranbuha pêwîstî bi siyasetê hate dîtin. Rêber Apo bi armanca guhertinê li Tirkiye, Kurdistan û tevahiya herêmê ew pengava dîrokî da destpêkirin. Bêguman ev ne bi dawîbûn û proseyeke nû ye û piştî hevdîtinên demdirêj Rêber Apo biryarek bi vî rengî da. Êdî dewlet neçar ma ku bi Kurdan re li hev bike. Em dizanin ku şerê cîhanê yê sêyemîn dest pê kiriye. Ev şer bi şerê Ukranyayê û Rûsyayê bêhtir dijwar bû. Gelê Kurd ji ber zilma dewletê re mecbûr ma ku koçber be. Partiya me û Tevgera Azadî ya Kurd, Kurdên li dervayî welêt di bin sîwana xwe de kom kirin. Gelek meclîs û malên me yên gel hene. Ev jî me bi hev re dike yek. Civîna gel bi beşdarî pirs û bersivan bi dawî bû. Felek Nazuca, Serkeftina pêvajoyê bi azadiya Rêber Apo ve giredayî ye. Siyasetmedara Kurd û Avvekîla berê ya HDP Felek Nazuca bi peyamekê piştgirî da çalakiya Em bi heviya bi heviyê bi Ber bi azadiyê ve dimeşin ku yekê cotmehê ji Amedê dest pê kir û ber bi Enqereyê ve berdewam dike. Peyama Feleknaz Uca bi vî rengî ye, Bi pêvajoya aştî û demokrasiyê re em pêvajoya ku bi pêşengtiya Rêber Apo dest pê kiriye weke jin bi fikrê jin jina azad bi hev re veguherînin û azadiya Rêber Apo. Ji bo jiyaneke azad a bi hev re em têkoşîna wî hîn mezintir bikin. Ne tenê bi hêvî, divê em bi giranî bi azadiyê azadiyê nêzî vê meseleyê bibin. Çawa ku netewe ji bo azadiya Rêber Apo pêşengtiyê dike, ji bo me jî ji bo rêveçûn û serkeftina vê pêvajoyê divê azadiya Rêber Apo pêk were. Em careke din têkoşîn û berxwedana we silav dikin. Em bi hevî ne, hevî bi azadiyê, azadî jî bi têkoşînê pêk tê. Dewleta Îranê careke din bi hovîtiya xwe ket rojevê. Tora Mafên Mirovan a Kurdistanê têkildarî darvekirinê agahî parve kirin. Girtiyê siyasî yê Kurd Saman Mihemedî xelkê bajarê Sînê ye. Li girtingeha Xizlihêsar a Kerêcê dihat ragirtin. Dewletê Îranê di çarê cotmehê de bêy ku agahiyê bidin malbata wî ava bi avayekî veşartî ew darve kir. Girtiyê siyasî yê Kurd Saman Muhammedî di sala 2013 de hat girtin. Zêdetirî çar salan li girtîngeha Evîna Tehranê di hucreyê yek kesî de hat girtin. Bi îşkence û delîlên çêkirî bi cezayê derve Darvekirinê hat mahkûmkirin. Komîsyona Jinan a Encûmena Niştimanî ya Parastina Îranê di raporek xwe de bal kişand li ser daneyên darvekirina jinan. Li gorî raporê di nava şeş mehên borî de li Rojhilata Kurdistan û Îranê 1175 kes hatine darvekirin, ji vana 38 kes jê jin in. Di raporê de hatiye diyarkirin ku tenê ji siyê Tirmehê heta siyê Îlonê Îlonê de 14 jin hatine darvekirin. Yanî her çar çar rojan carekê jinek hatiye darvekirin. Hatiye diyarkirin ku zêdebûna darvekirinên jinan bi armanca tirsandina civakê ye ku jin her tim serhildanên gel de pêşengtiyê dikin. Li gorî Rêxistina Efûya Navnetewî ji destpêka salê ve zêdetirî hezar kes ji aliyê dewletê Îranê ve hatiye darvekirin. Li Rojhilatê Kurdistanê êrişên li dijî kolberan didomin. Kolber Newse ragihand ku kolberê bi navê Mehdî Şerîf ê ji gundê Kanî Sêwê Sêwê bajarê Banê li ser xeta sînora herêma Serdawî ya li nêzî Baneyê de encama êrişê hêzên Îranê de hat kuştin. Li gorî heman çavkaniyê Mehdî Şerîf zewicî bû û bavê zarokekî bû. Hat ragihandin ku cenazeyê kolberê Kurd birine nexweşxaneya bajara Selahaddînê lê heta niha radestî malbata wî nehatiye kirin. Di şeş mehên ewil ên îsal de di encama êrişên Îranê de herî kêm 17 kolberan jiyana xwe ji dest dane û 20 kolber jî birîndar bûne. Tev çande li ser bûyera li dijî konserta li Silêmaniyê daxuyaniyek da. Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamyayê çev tev çande derbarê konserta ku Hunergeha Welat li bajarê Silêmaniyê Herêma Kurdistanê li dar xistibû daxuyaniye da daxuyaniyek da û got, Gelê Kurd li hember qîrkirin û bişaftinan bi salan e berxwedanê dike û ji bo avakirina jiyana azad têkoşînê dike. Xebatên çand û hunerê jî bi sazûmanê gelên herêmê û hemû pêkhateyên wê bi pêşengtiya jinan hatin meşandin. Di van saziyan de bi taybet Hunergeha Welat bi pêkanîna hunera komînal ristekî dîrokî bi cih anî û di aliyê hişmendî û hêstî de bandor li civakan kir. Herî dawî li ser daxwaza saziyên civakî yên Başûrê Kurdistanê Hunergeha Welat konsertek bi bandor li Silêmaniyê li dar xist. Di konsertê de dansa bi navê Vejîn ku êş, azar û rizgariya jinên Êzidî, hemû jinên Kurdistan û cîhanê derdixe pêş hate pêşkêşkirin. Li dansa Hunergeha Welat ji aliyên kesên ku em wan wek piştevanên DAIŞ'ê penase dikin rastî êrişek rêxistinkirî hat. Em destên qirêj yên li pişt van êrişan baş nas dikin û xwesteka wan a çewsandina nasnameya Kurdî baş dizanin. Şoreşa Rojava di heman demê de weke şoreşa jinê tê pênasekirin. Di xeta jina azad de hunera Kurdî pêşxistin kar û xebata herî pîroz û hêja ye. Gelê me yê Başûrê Kurdistanê armanca qirêj a van aliyên tarî dîtin û helwestek bi hêz raber kirin. Em ji bo piştevanî û helwesta gelê xwe yê Başûrê Kurdistanê bi taybet yên li Silêmaniyê li ser navê gelê Rojava silav dikin. Dîsa ji bo pêşwazîkirin û xwedîderketina li hunergeha welat di serî de rêxistinên Keşkul, Zanîngeha Amerîkî ya Silêmaniyê AUIS, hunermend, ronakbîr, rewşenbîr, rojnamevan, xort û keçên Kurd, kurdperwer, hunergehên hunerhezên hemû Kurdistanê û hemû beşdarvanên dîdara kurdînasî spas dikin. Desthilatdariya demkî ya Sûriyeyê Newroz jî di nav de gelek cejn tune hesibandin. Desthilatdariya demkî ya Sûriyeyê biryarnameyek weşand û di pîrozbayiyên sala 2025 an de hin roj û cejnên fermî qedexe kirin. Kurdên Rojava li hember vê siyasete nerazîbûn nîşan dan û wiha gotin, Roja 21 Adarê di peymana desthilatdariyê Şamê de cî negirtiye. Li şûna wê biryara rejîma berê ya Baasê ku roja 21 Adarê kiribû roja dayikan hatiye bicîkirin. Newroz ji bo gelê Kurd li Sûriyeyê û gelek deverên Kurdistanê cejneke netewî û pîroz e. UNESCO jî di 2010 de Newroz nas kir û xiste nava lîsteyên mîrateya çandî ya mirovahiyê. Desthilatdariyê demkî ya Sûriyeyê ji mîna rejîma faşîst Baasê hereket kir. 21 Adarê cejna Newrozê û yekê Nîsanê roja cejna Akîto ya gelê Suryanî paşgû kirine. Li Nepalê lêhî û bahoz rabû, 42 kes mirin. Li Nepalê ji ber barana ku ji roja înê ve berdewam dike, bû sedema hêza bahoz û lêhiyê. Berdevkê Ajansa Rewşa Lezgîn a Nepalê Santi Mahat daxuyaniyek da ku kerasetên ku ji ber barana zêde çêbûne, heya niha 47 kesan jiyanê xwe ji dest dane û pênc kes jî winda ne.